Bibi, Ubu. Waweylê! Spas dikim bavo ev balon nuwaze diçe. Ev fikr rêwîtiya bi balonê bi rastî jî harîqa bû. Belê doktorên li navendê lê difikirin ku ji bo başbûna nexweşan ev rêbazek gelek baş e. Baş e çi bû pê? Qîza min wek dînamoyekê biçûk e. Gava bi şematokê hunerên xwe nîşan dida çîpa xwe şikand. He, bi tenê hesabeke xeletê biçûk bû. Ez ê rojekê wan hereketan di balonekê de Baş e, bikim. tu vê yek ji kengî ve dikî? Du meh e. Vî karî hevalekî min ê doktor ji min re pêde kir. Demsala savariyê qediya. Bi rastî ez nêçîrvanekî baş im. Wî lê binêre. Ê çi? Li wir e. Hı? Marsupilami! Ev marsupilami ye! Zû, divê em vê tiştê deynin. Hey! Ubi! Uba! Ubi! Ubi! Uba! Ubi! Uba! Ubi! Marsupilamiyekî çêlik e. Ha, mamiriye. Hı? Bi tenê ne baş e. Dibe ku bi jehrê ketibe. Ez çiqas bêsiûd im. Ha. Ah, yanî min xwest bibêjim ku ev çi bêşansiyeke mezin e. Hûn ê fehm bikin. Ez ê pê re eleqedar Ji bim. kerema xwe re bawer wî bibin navendê. Li wir dikarim wî baş bikin. Ez ê lê binêrim. Ji kerema xwe heta baş dibe bila li cem min be. Navenda çi? Yanî nizanim. Baş e Joel, lê tu yê soz bidî min ku tu yê carekî din wan dînîtiyan nekî û ji fîzyoterapiyên xwe nerevî. Soz didim. Ez ê dev ji te bernedim marsûpîlamiyê biçûk. Ku meriv li îşaretan mêze bike herhal jehrdadayî bûye. Lê ez ne veterîner im. Ez ê dîsa jî antîbiyotîkekî bidimê. Tu mafdarî doktor. Ez demekê xwe dirêj bikim wê baş be. Ez xwe qe baş hîs nakim. Divê ez hinek testan bikim. Di vê navberê de bila çavên we li wî be. Ez dikarim vêya bikim. Ez jî dikarim. Marsupilamiye biçûkê re be. Tatelan neke Joel wê baş bibe. Lê divê tu jî baş bibî. Loma divê bê hawetiyan nekî temam? Em ê dawiya hefte hev bibînin. Şîrîna min. Dixwazim te li piya bibînim. Ez soz didim bavo. Oh, erê nuwaze. Merak neke marsupilamiye biçûk. Tu yê baş bibî. Binêr, ez jî baş bûm. Te dît? Divê tu netirsî. Minê? Ev bi tenê saeteke bi zengil e. Belê, wextê fîzyoterapiyê hat. Oh. Hey! Dibe ku pêwîst nake ku ez heman biçim Marsû. Dîsa bi ku de çû? Te wî zaroka navê wê Joel nedîtiye. Herhal dîsa hewl dide ku ji tedaviya xwe bireve. Deqeyekê berê li odeya xwe bû, divê li wan nêza be. Hey! Nuwaze. Ay lanetlî. Tiştek ecêb e ez tu astengî nabînim. Wî baş e ez ê ji we re jî heman tedawiya fîzîkê çend seansan binivîsim. Mala te ava doktor. Ez ê te mutleqe biqefêlim marsûpîlamiyê biçûk. Wî wawêlê Nuwase hewcedariya te bi tedawiya fîzîkê tune ne wisa? Bîbî! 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 Tu xurt î, em jî gelek. Bî! Bîbî! Hû! Hû! Oh! Baş e, ka nexweşê me yê biçûk çawa ye? Bawerim hîn baş e. Wî? Oo na! Divê tu netirsî marsupilamiyê biçûk. Ew rêzdar bê Clive e. Jiyana te rizgar kir. Ez bawerim min nas nekir. Oh, aram be! Aram be! Hevalê min ê biçûk. Oh, oh, oh. Oh. Li vir çi diqewime? Ev der ne parka zarokan e. Rêzdar be Clive, ma tu yî? Hı? Ha? Dixwazim bîrim bîne wek ku hûn bi tenê dikarin heywanan bibin odaya nexweşan û parqê û divê bi we re ne heta beşa tedawiya fizîkê. Li korîdorê paş te vegerin, ez ê alîkariyê we bikim. Ya rast dikarim bibêjim ji we re. Hûn min dibin ku derê? Min berde, min berde. Aram bin Rezdar be Clive. Vaya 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 vaya. Hûn dibînin ne wisa Rezdar be Clive? Hûn ê gelek zû baş bibin. Marsupilami, marsupilami bisekine, bisekine. Na na. Hinek xwe ragirin. Seansa me hîn neqediya Rezdar be Clive. Na bisekinin, hûn tê nagihîjin. Marsupilami li vir e û yanî. Baş e marsupilamî pêşaniyên xwe çawa dikim ez ê niha wan nîşanî te bikim. Ew zilam yekî dîn e. Ew ê dest û lingê min li hev xwar bikira. Marsupilamî li vir e. Divê ez baldar bim. Lê berê aspirînek. Hı? Na, na! Rêzdar Bekilay. Tam tu nerm bûbûyî, te dev jê berda. Na, bisekinin. Hı? Hı? Lê lê ew li wir e. Ax! Erebeya min li ku ye? Yahoo! Neşter ji kerema xwe re. Hı? Hey! Yahoo! Wow! Ooh! Oh. Ev bavê te ne wisa? Nexweş dikeve ji ber jehrê. Doktor, alîkariyê bikin. Ey ew na, deqeyekê bisekine. Zarokê min nexweş e, divê hûn alîkariyê bikin. Ma wê çi bibe doktor? Ew ê baş bibe. Tedawî bi kêr tê. Wê heta sibê baş bibe. Ox! Lê divê ji nivînê dernekeve. Ew! Ew! Marsupîlamiyê çêlik. Berî ku zilamê fizîkê dike ciyekî min bişkîne divê bilezînim. Hala te ava doktor. Ma tu nayê marsupîlamî? Ew îcar wê hinek zor be. Hewceyê te têlê nake. Doktor dibê tu yê baş bibî. Wî! Ez hatim ser te bigarînim. Doktor xwest. Xem nîne marsupîlamî. Ew li nexweşa dinêre. Gelek rast e erê. Divê tu netirsî. Binêr. Xewnê şîrîn marsupîlamî. Êdî tu di narkozê de yî. Adios, amigos. Ew ne wezîfedarê nexweşan bû, bê Clive bû, Bobo bir. Min marsupilami qefast. Min marsupilami. Kawkê hanê, çarşefa min. Min marsupilami wenda kir. Marsupilami. Wey, aha li wir e. Wê. Tu pir bêedebî. Wê, ew ku xemgîn im. Aha li wir e. Dinya nedîtî. Qet netirse. Baş e, êdî em dikarin dest pê bikin. Çi, çi, ew qas bes e. Binêrin xanim Joel, min ji we re gotibû ku hevalê xwe ji ode dernexe. Hı? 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 Binêr marsupilami zû li wir e. Haydî. Binêr binêr. Min ew qefal. Selik bi min re ye. Fî. Ay! Ay! Ah! Oy! Ha? Ma ne di sêlikê de bû? Ha? Min sêlika xelet li nedabe. Divê ya din li cilşoyê be. Zû marsupilamî bide dû min. Ha, hey, cilên min. Çima tu îro ji min re ewqas astengiyan derdixî? Em li sêlika cilan digeriyan. Sêlika ku qasek berî li korîdorê bû. Lê yên hatine şuştin ne ew in. Sêlika cilan li jor e. Ji bo agahiyan spas. Hasta la vista marsupilami. Me li hundir kilît kir. Balon! Hîn derfeteke me heye. Oy! Aha! Nê nabe! Em hêla xelet ve diçin. Ew çawa dixebitî? Oh! Dibe ku ew mil be. Ha? Wî! Oh na! Na! Ez jê xelas bûm. Oh, waweylê, nuwaze! Çi? Hmm, nexwe dev jê bernade. Ez ê jî dev jê bernedim. Hûn dibêjin qey hûn ê zora min bibin. Te bes e êdî. Zaneke! Bîbî û babî. Bîbî. Nuwaze em bi ser ketin. Di hemû deman de tu dublorê herî baş î Marsupilami. Rêzdar Beklive, li gorî ku hişyar bûyî, em dikarin dest bi tedawiya te bikin. Doktor. Gelo neçîrvanê me yê mezin çawa ye? Ji hinek masajê re çi dibêje? Na! Bî, bî bî, û bî, û ba, bî bî. Û. Aa, bî bî, bî bî, û û û. Bî, bî. Merhaba gerî Marsupilamiyan. Bîbî, bîbî. Gava em mezin bibin em ê her du jî bibin di bilorê mezin bobo.